Malê mirovî sedeqa kêm nabit mustehîl e. Tecrûbe hatiye kirin. Goyê xwe bidine birayê xwe. Got xwe veken dilê xwe hişyar ken. Ev yekî ji tucaret mezin in. Yekî ji tacira ye ji îmarat. Û îmarat ye berniyasa bi zengîniya xwe. Behsî ticareta xwe diket. Bijît min meşrûek bi ticara xwe vekir. Ji zimnê vî meşrûî meşrûek bes min bi feqîr û hejara vekir. Ku ez xêr û xêrata digel wan bikim. Got min gelek feqîr û hejar halê wan xweş kir fedlê Xwedê Teala. Got ez zanim tîcareta min ya zêde dibit. Got roj hatin û çûn. Min got te muhasibê xwe yê reîsî bes e, hesabê birawestîne, destê feqîr û jara bila bes bit, bila xemayekî dî bidin. Gelê bisilmanan gotî ez hinde şiqa ava dikem li kêrê şeceretun nexle. Şeceretun nexle darqesbe menteqeke li darqesbe li îmarat behrê da çêkirî. Darqesb menteqeke kamile berniyasa li îmarat. Gotî wêrê şiqe min çêkirin min ava kirin. Got piştî min destê feqîr û hejara girawestandî gotî telefonek bo min hat piştî çend rojeka got gote min seyda amilek ser îmareyê ketî şiqe yê mirî. Û daîmen îcraet hikûmî Vê dîvçûna bi bo çi mîriya sebeb çi ye ji bînayetî ye ji muhendisî ye ji xidanî ye. Gotî heft heyva vê ev bînayete bi rawistitin. Û got min a digel muhendisî tewqî kirî, min a îmza kirî xîlalê salekê van şiqa teslîmî xidanî bikin, xidanê wan bikin. Heger teslîm nekin vê salek seve biçit her heyvekê milyon derhema ez bidem. Xerame. Got min got çîne heft heyva min hin te şiq dît hen ez ava dikem. Dê xerama wan şiqe dil îmarek we dîde. Gelê xişk û bira gotî piştî du sbal wêrê jî telefonek bi wan ew şiqî dî ez ava dikem. Got gote min binê şiqi te av e. Ya muerze bo heriftinê pîç bit nemînitin. Got min got ya Allah eve çi bi serê mat xwedê. Çi mesele ye? Got dinya ve min tarî bû. Gotî muwafifekî min ê feqîr û xwedêniyas. Got gote min seyda xwezî carek wedî te destê feqîr û hejara girba. Gelê xişk û bira gotî rasen di hewa bi serê min ket. Got rasen min gote muhasibê xwe destê feqîr û hejara bigire. Got min xêr û xêrat kirin. Got wellahî nebû isbu'ek du isbu' telefonek bo min hat iş wan şiqt min ava kirin şeceretun nexle dar qesbit menteqa Behrên Îmarat. Got gote min seyda îcraat qanûnî bi cih hatin te heqe hey vê gavkê şiqit xwe temam bikey ava bikey. Got min got elhemdulillah. Got piştî du isbu'ê tê got ew şiqit tê ew îmaret tê min ava kirîn. Got muarizên guhereftinê ava li bin. Got telefonek bo me digote min seyda ev muşkile avê jî me hel kir şolê xwe bimeşîne. Heq te heqey vê gavkê îmara xwe xilas bikey ava bikey. Gelê xişk û bira eve xêret serê feqîrî de. Eve tîcareta digel Xwedê ye. Eve xezîna Rebbil Alemîn ye. Xwedê Tealeyê te îmtîhan diket. Ev rûket çend zengîn dewlemend me li vê dokê tey. Merd in, Xwedê niyas in, destê feqîr û hejara digirin. Bes me çend hene ji dibexîl in, temaî in, bes bi xwe, bes bi xwe, bi xwe malî malekî Pêxemberî eleyhisselatû wesselam gotiye.